Gorî hevpeymaniyên nêvdewletî ye ku di sala 1989 de hatiye çêkirin û hatiye bûye qeyd tevdî sala 1990 de û çi kesê di bin 18 saliyê de bê îtîbar dibê zarok yanî ji emrê yek rojî heta 18 saliyê îtîbar dibê piçîk yan jî zarok. Di vî temenê he de pêtiviya hinek yan jî hemî mafê zarokan werin parastin, mafê xwendinê, mafê cinsiyê, mafê rîaya sihî, rîaya emnî, ev hemî tişt li gorî mîsaqa Umamil Mutehîde mefrûde werine pêkanîn. Nexasim di şeran de em dibînin zarok gelek cara tê îstixlalkirin. Bêhtirîn îstixlala cinsî û îstixlala ya çekdarî. Ev her du tişt wekû protokolê 2000 yê Umamil Mutehîde ku ev her du xeyaratê ha jî yan jî ev her du tiştê han jî werine lexwekirin yan jî qedexekirin. Çênavê bî ey şikil mînel eşkal zarok bête îstixlalkirin nahiya cinsî û nahiya çekdarî. Lê vê domahîkê bi rastî me didît yanî hinek zarokên Kurda hatine revandin, hatine binçavkirin, hatine çekdarkirin ji aliyê PYD'ê ve. Teb'an ev tiştê her jî dûrî sinc û exlaq û rewişt û kîtalê gelê Kurd e yek jî. Ya di du dûrî zarok dûr dibe ji mafê xwe wekû zarok. Ji ber Zarok mîna mefrûd hemî jiyana xwe bi tenahî û bi aramî bijî. Lê dema şer çêdibin, wek em hemî dizanin zarok bêhtirîn di wê demê de tête îstixlalkirin. Em va tişta teb'an şermezar dikin û çê nabe bî ey şikil mînel eşkal û zarok werina îstixlalkirin. Ji ber zarok pêşeroja miletan e. Heger ku em zarokê xwe îstixlal bikin sibihî Dijminê me pa wê çawekê wê çi ênê bi serê me û serê zarokê me. Emanet hay ji mafê zarokan hebin ji ber zarok pêşeroja mileta ne.